Temaşevan neja duyemîn konferansa netewîya jinên Kurd li Herêma Federal a Kurdistanê li bajarê Hewlêrê bi tevlîbûna 200 delegeyên jin dest pê kir. Di konferansê de li ser Yekîtiya Kurdan hat rawestandin û hat xwastin ku konferansa jinan bibe wesîleya konferansa netewîya Kurdan. Duyemîn konferansa netewîya jinên Kurd li salona Saad Abdullah a Hewlêrê bi tevlîbûna gelek jinên kuştar aliyên cîhanê çûn Herêma Federal a Kurdistanê dest pê kir. Konferansa ku 200 delegeyên jin tevlîbûn bi rêzgirtinê dest pê kir. Piştî rêzgirtinê ji bo delegeyên jin guhdariya muzîkê hate kirin. Endama Komîteya Amêdekar a konferansê Amîna Zîkriyan axaftina vekirinê kir û ser girîngî û wateya konferansê rawestiya. Delegeya konferansa netewîya jinên Kurd Leyla Zana di konferansê de axivî û diyar kir ku Kurd li İran, Sûriye û Tirkiye rastî zex û zordariyan tên wiha got. Li İranê Kurd tên darvekirin, li Sûriye çalekî berdewam dikin û li Tirkiye jî 300 rojin li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan tecrîd tê meşandin. Bawerim û hemmî yek bi yek, alî bi alî, kom bi kom, hêz bi hêz lêviya vê rojê bûn. Zana xwest ku Kurd yekîtiya xwe ava bikin û konferansa jinan ji bo konferansa netewîya Kurdan bibe wesîle. Konferansa jinan bi axaftinên delegeyên jinan heta derengiya şevê berdewam kir.